Duyemîn dîdar li navenda bajarokê Eyn Îsa ku Encûmena Sûriya Demokratîk pê re dibe hat lidarxistin û du rojan dirêj dike. Amadekariyên vê dîdarê hêvî dikin ku ev dîdar bibe bingeheke ji destkeftên bi destxistî re. هذا اللقاء هو لتوحيد Ev dîdare ji bo yekbûna dengê opozîsyonê ye, çi li hundir yan derve be. Dengê hêzên elmanî demokratî ye. Em dikarin di rêya van hevdîtinan re bigehin nêrînek hevbeş ji bo destkeftinên pêşaya rojê. Gelek destkeftin me bi dest xistîne. Wek vegerandina ewlehiyê û aramiyê ji welat re, çareserkirina krîzê û dawîkirina şer. Siyasetmedar dibînin ku girîngiya dîdarên weke vê tê ji diyaloga Sûrî bi Sûriyan re, ji ber krîza Sûrî bi Sûriyan re girêdaye. Ew dixwazin di riya diyalogê re bigihin nêrîneke hevbeş ji bo krîza Sûrî bi awayek demokratîk bê çareserkirin. Tiştekî pir girîng e diyalogê di navbera Sûriya xwe bi xwe diçê bibe. Ji ber ku pirsgirêkê gihene destpêkê gelê Sûrî eleqedar dike. Siyaseta Sûrî eleqedar dike. Li ser vî bingehî zû ya dereng şêwazê çareseriyê pirsgirêkên gihene di riya diyalogê re û di navbera Sûriya xwe bi xwe de divê esas be. Ji bo li ser vî bingehî ev gavekî girîng e. Û a her girîng tê de kesên tên amade dibin yani hem ji derve û hem ji hundir. Bi giştî mutefiqin li ser nêrînekê pêwîst e çareseriyek di Sûrî de hebe, çareseriyekî demokratîk be. Her wiha Hevserokê Encûmena Sûriya Demokratîk diyar dike ew dixwazin di riya dîdarên weke vê de bigihin yekdengiyê ji bo di pêşeroja Sûrî de dikaribin konferanseke niştimanî li dar xin. بالنسبة للنظام Ji ber ku em bikaribin li pêş sîstema Sûriyê bisekinin em dixwazin bigehin nêrînek hevbeş. Bi aliyên din ên Sûriyê re ta ku em bikaribin rûbirûyê mêjiyê partiyek, mêjiyê ezezî, mêjiyê diktatorî bibin û em ji konferansên wekî vê biçin konferansên niştimanî Sûrî. Gelek mijarên sereke di vê dîdarê de hatine gotûbêjkirin weke rewşa mirovî, awayê birêvebirina pêşeroja Sûrî, rewşa aborî û nivîsandina destûrekî nû ji bo Sûriyê. Li parêgeha sereke ya Encûmena Sûriya Demokratîk ev dîdar îro tê bi dawîkirin. Çavdêrên siyasî çavrê dikin ku dîdarên weke vê bibin çavkaniyeke ji bo bervehatina nakokiyan di hundir hemû opozîsyona Sûrî de û çareseriyek bi riya diyalogê re ji krîza Sûrî re bê dîtin. Rêber Kalo, Dengê Amerîka, bajarokê Eyn Îsa.